Bira hindî Memê Qepilan bî mirovekî maqûl bî û mirovekî xanedan bî û xurtekî xurt bî nandehekî ecêb jî bî. Di merdîniya Memê Qepilan de û di zelamiya Memê Qepilan de bawer neke di wî wextî de çi axayê wekî wî nandeh û maqûl hebin. Yanî hind hej mêvana dikir xaseten bo mêvana. Heke şevekê Memê Qepilan mêvan nebane, yanî dan çi ser rêka rawise, da alemê dan te ser rêka ya dît baye, etarey, karwaniyek, rêvîngek hat baye, da zivirîn în te koçkê, da wê şevê lê biba mêvan da yanî sebrê wî hat baye şiya bal mala xwe nivist baye. Bêjin Rabbil Alemîn wesa hezkir wextek bi ser Memê Qepilan da hat. Tu bêjî tiştê îman Allah nema hur rût bî yanî ji malê dinyayê xilas bî. Erê bira. Bêjin şevekê yanî êvarekê hêjta saetekî amay bo mexreb heker nemaye. Memê Qepilan ji êciziyê xwe da ji tengaviyê xwe da yê çoye mala deste birakî xwe yê rûniştiye xwarê cigara xwe ya têkirî hêj cigara xwe kêşe heker nekêşay bêjit zelamek çû gotê ez benî kerem ke were mal got xêr e babo gotê hindek mêvan yê tatînî li ber derê koşkê sekînî mêvan gotê erê wan Gelekin piçekin got Xwedê mirovekî rek maqûl e û nêzîka 6-7 zelameka jî yê li gel. Hûn nas nakin ji kî ne gotê ne wan. Panê dest zanit kî dir dixurit, ew zanit halê wî li mal çi ye. Memê Qepilan, ser û dilê nexweş ve ez benî serî çi diqesta ber derê koşkê dikit berê xete ew birra zalama ye li ber derê koşka wî sekinîn û mirovekî rek maqûl yê nav da silav kirî ez benî serî çûne destê êk û dergehê koşkê vekir bêjit Memê Qepilan bi xwe çû ez benî serî nivîn danan û cihê wan çêkirin û ew rûniştine xwe. Û ev tiştekî melûm e jî însan hema şikest mal nema yanî rûyê wî çû, xatira wî çû. Ev mêvana hane koçkê û gele mirova dîtin el ber derê koçka wî heta ku bo cih danayîn û ez benî serî û çûyîne jor ve. Kesanekî ne got pa ev mêvanê biyanî ne. Ne çû ne xilmeta wan kir. Ne bo du tayê dara qet ki temam kîta sopê da Memê Qepilan bi xwe dest avêtê dar qet kirin destê xwe wî bi xwe birin de sopê bo mêvanê xwe girin. Û rabî ez benî serî qesta aliyê malê kir. Çit berê xetê jinka wî û deyka wî biçikî wî yê ber agirê xwe tirniştîne. Memê Qepilan gote jinka xwe filan kes gotê çi dibêjî. Got tu na rabiye ser xwe gotê çi ye? Rame ser xwe çi bikim? Gotê panê me mêvanê te. Mêvan gotê erê wan. Hocam mêvan hatin ya filan kes ez bo te çi bikim? Wallahi ve billahi ve tillahi ez xêrê ji vî eyalî nebînim. Navê wî zadê gacot. Ne ji xwê, ne ji donî, ne savarî, ne ji arî. Tu bêjî zadê îman Allah di vê malê de ilm û agehên min nagetê peyda nabin. Bêje çi xweliyê bi xwe werkim ez bo te çi bikim? Wextê we got Memê Qepilan ew gedekê zelama aha hinde lê hat şermê xwe da ji acizî xwe da. Û pa bêje çi xweliyê mala xwe werkim? Pa bi Xwedê ne niyasin jî. Hema nûke mirovê niyaz jî bane. Mirov da bêjtê babo hal hewalên min ev ye yanî wela şerm bî belê axîrî pa îlaç lê ta te kirin. Pa mirovê dibiyanî ez çi çi bêjimê filan kes. Jinkay gotî wallahi pa bêje ma ez çi xweliyê mala xwe werkim? Mêrî berê xwe da jinê, jinê berê xwe dayê. Got filan kes gotê çi dibêjî, got filan kes rabe îlacekê bike. Bes ev mirov e ji mala min vê neqlê jî bi şîv kevin û ji xaniyê min derkevin. Û heta û qerarê Xwedê ser vê rihê ketibin. Yan ez vê rihê bikime bin axê ve, yan ez xwe li belayekê bidim, yan ez hin malî bînim ku heta yanî kurê kurê min wî malî bixwin û xilas nekin. Êjinkê gotî nê ez nizanim ez çi bikim. Dêlo wê teçekê min derê sindoqê veke hemiya bibe bi dep bi wezneka savayî. Gotî tu bi xwe zanî kes çeka vê gavê nakerin. Hema rabe li van der û cîrana bigere ev mirovê ku piçekê te bisteyîl nikey. Hinde savarî ji malekê, hinde donî ji malekê, hinde xwe ji erdekî belkonekê em hema van mêvana pê ser got xwe qelpin. Ya bira ez bo te çi bêjim? Jinka me mêqe plan, panê heker gotî maleka xanedan in, id qedîm in, dîtî her wanê daye alemê û ji alemê nestandiye. Ez benî serî sê cara ravî ji pêr ve her sê cara qedemê tu şikestin pê tu yê rê negirtin neşiya biçin. Careka dî rûnişte xwe. Hind kerbên me mêqe plan vebîn ji aziziyê xwe da û ji tengaviyê xwe da. Dest avête gopalî du gopalî jinka xwe da. Jinka wî gotê filan kes bo çi tu min qutî? Got çawa ve sê car tu çûya ber derokê tu careka ziviriye ve gotê ya memê qepilan. Wellahî ve bîllahî ve tillahî. Hind dî ez kim û nekim pêd mil dûv min nayên û rûyê min nayête ber min ku ez biçêm bêjime yekî kanda savarî bide me me mêvanê te. An hinde donî bide min. An hinde xwê bide min. Jinik mecbûr bî ela kulî hal çûn sê çar mala geriya ti jî legenekê savar û hinde xwê hinde donîna. Hate mal, şîv bo wan mêvana çêkir û Memê Qepilan bi xwe, bi destê xwe, kesanek nehat ku muawneta wî bikit ku hema şîvê bibit dan te ber mêvanê tu. Her Memê Qepilan bi xwe, şîv hilgirt bi destê xwe bir dana ber mêvanê xwe. Mêvana şîva xwe xwar. Memê Qepilan berê xwe da amanê xwe rakirin, birine aliyê malê û zivirînik mêvana. Mêvana berê xwe dayê, ew jî mirovekî maqûl e û mirovekî têgehiştî bî. Dem li dest zanî ku halê wî nemaye. Îna gote Memê Qepilan gotê, Axa gotê çi dibêjî lawê min? Got vêca heke bi destûra te bit em dê rabîn çîn. Xilmeta me ya fere vêt ela kullî hal em em gehîne qonaxa xwe. Dilê dil da Memê Qepilan hez kir biçin. Wekî dî jî bo edetê dinyayê gotê ez benî şev ve û mayîn dê vê şevê kî ve çin û ev şeva nik me bin û kacayên ji kî ve tên û dê kî ve çin gotê ez benî bi xwe dê em dê çin. Înan rabîn xatira xwe ji Memê Qepilan xwast û ez benî serî mêvan derketin wê şevê ji mala wî çûn. Memê Qepilan rabî zivirî aliyê malê, hinda zad ew ê ji ber wan mêvana may, ewî jî kaşiyek dixwarin, jinka wî gotê filan kes gotê çi ye? Got baş e ev mêvana jî xwedê qetandin, axirî bi ser firazî ji mala me derketin. Divêje sibayî tu dê çi kî? Hîna gote jinka xwe filan kes gotê çi ye? Got rojekê hindek mirov hatbîne koçka me, mêvanên me bîn, Sohbeta mirovekî ya bo min kirî dibêjinê navê wî Reşîd Begê Mêrga Derzîdaxê ye. Bêjin hindî tu li vê dinyayê bigerî mirovê ji Reşîd Begê Mêrga Derzîdaxê di zulmtirê û û û û di bêdîntirê û nexweş mirovtirê qet eyen dinyayê de nînin. Yanî hindî zulm e û hind tehdayê li xelkî dikit û li feqîr û feqerata dikit. Heta karwaniyek Kerwasayek di aqayê wî re, di memleketê wî re, di bajêrê wî re. Bê tu biçit Reşîd Beg ez benî serî, xulamê xwe tinêr te beraya wî karwanî, kerkê wî jê stînit, çî xwe rû mirê divê hey, dite xelkî û serê wî yanî dibirit ez benî serî didan te şûrê heka li ber derokê xanî xwe çekî didan te wê şûrê. Vêca wellahî we bîllehî we tillehî min çirrê nînin rêka min Reşîd Beg e. Sibayî spêdê ez î sax bim nemirim gelk gava tiyê tavê li min da ez î çûm. Ce çi ez mam û ce çi destê min gehiştê. We'dê Xwedê ser riha min ketibit. Yan Reşîd Beg min jî bikujit serê min jî dan te şûrê. Yan ez î sax bim nemirim ez hin malî ji Reşîd Begê mêrga derzî daxê bistînim ku heta kurê kurê min malê Reşîd Begê bixwin û wî malî xilas neke. Û Memê Qepilan serê xwe di kurk û ebayê xwe wer kir û pif kire xewê ez benî serî nivîs. Jinka wî û deyka wî biçûkê tû jî ew jî mane li ber agirê xwe û Memê Qepilan ji aziyê xwe de ket û nivîs. Heta bî wextê nivistinê jinka wî û eyalê wî jî nivistin. Wextekê rabî berê xwe ditê Memê Qepilan serê xwe. Yê danaye ser çokê xwe, her çavekê radiketin de rondikê ji bin tên, ji aciziyê tu de, ji nexweşiyê xwe de û ji tengaviyê xwe de. Lê lê xatîna sêdenga gazî dike memo min gone tu gulî. Ax loy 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 loy. Loy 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 loy. Ax loy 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 lo lo axa nergizî. Tu boçî vê sibê osa li koşk û dîwanê digiran. Ax axa lo sal kizî ax hey de rabe memo memo Welat tu xweşmêrî yî bigo ax ax yî waxayê miletiyê. Lê lê memê sêdenga gazî dikir kiçênê wezê memêm lê lê lê. Çi gava wezê destê xwe bavê me qeftira hewa bro qefta xencerê bişidîne pav xwedê wezê wesiyê saxleşê te xanimê nahêlim çi sibeye cilê min ra lê sibeziya ma tu nizanî min çi nemaye wezê koçk û dîwanê digiran ax axa lê pêgêrînê ax hey deraba memo memo welat egîdî bigo ax ويل لحالي Lê xatina sêdenga gazîrkî kurûdê tiramalo Ax lo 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 Tê seklawiyê ji tewîlê tewîlxanê Lê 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 bi derîna. Ez dê bo te çima malbaba xweynim têre hefsala zê rizîleta tu ê koçk û dîwana lê pêvgêrîne ax gava vê xatînî lê we gotiya bi navê Xwedê me mê qeplan bi halê xwe da lê êciz biya destavê te gopalî ber kêleka xatînî nê sekiniya sê gopalê li kêleka wê dabî diristiya Dibêje da tu biçe malbaba xwe bo min bînî têre hefsala zêr û zîneta tu her roj biçe ber taq û dîwara bigerî bêje jinkê bi xelika alemê panê we biroke me mê qebla bi xêra dey babê min koçk û dîwana axa wê digêrîne hey derava memo memo ax wela tu xweşmêrî. Jî got rabe bo min sekilawiya min ji tewlê bikêşe derê û eslî yanî tu anda avê germ ke û sekilawiya min leşê wê taze bişo. Û ez binî serî hinde donê zeytê li geho werselê sekilawiya min bireşîne û derê sindoqê veke ka carekê bo min cilkê di min yê di fêris û pelewaniyê û egîdiyê bîne derê û zirî kumziriyê di min hazir ke da dikime ber xwe hêj çu mêvanê dîn hatîne vêrê kesekî dîn me nebiye mêvan. Belê. Jinka wî rabî her wê gavkê dest avêtê, sekilawiya wî ji tawilê kêşa derê, eslî bi ava germ leşê wê şûşt û donê zeytê li geho werselê tu wê da, zirî kumziriyê tu yê hazir kirin, cilkê tu yê di fêris û pelewana înan wextê me mê qebilan cilkê xwe yê di fêris û pelewaniyê kirine ber xwe û zirî kumzirî da hingavtin û dest avêt ez benî serî şîr û metalê xwe avêne milê xwe û ço destê dayika xwe maçî kir û ez benî serî ço serê biçûkê xwe xatira xwe jinka xwe xwest û Û ya Allah pê xwe avête rikê bê berê xwe da wexerê pişta xwe da felek. Wexera xêrê bit. Lê lê dibê axa sibeyayê. Oxlo lo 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 wajotya Qonaxa sê şev û sê roja Walê wê çoviya bi navê Xwedê rojekê tiyê tavî lê lê dawiya Memê qeplal xêma binê berî lê derketiya Li beyana sibê li gelkê tavê berê xedayê erebekî lêvreşî lêvdexdayî jê li elwê hatiya telîsekê pişta vî erebî ve elê şidandiya hat bî rasta Memê qeplan silaveka tê kir û wilo diristiya Ox hey deraba Memo Memo Wala tu xweş mêrî yî bigo axe axe yî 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 Weylo lel vî karî ax. Her bijî. Ha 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 ax. Lê lê wevro çava mê qebra dibêjê tirê lao. Olo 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 û lê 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 erebiya. Tu bo bibêjî we va tişkî ve tê yo lo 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 dê kî ve çiya ava çi bara te pişta xwe ve elê şidandiya lawê ereb dibêjî serê swar û îloy çelebiya ev xwedê barê min û lowê kişitiya Ev e qonaxa sê şevan û sê rojan e min ê ji ber ava mezî lê wînandiya. Ez dê çime mala Memê Qeplan Mevroke Xwedê dizanê hêt axa axeyî lê diyariye Hey de rabe Memo Memo Wala tu xweş mêrî vego axey ho Wela axayê miletê ax. Ma'al esef. Lê lê memê gazî dike teyhê. Ax ax Herê wela lo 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 erebiya xwedî tev qesa te gotî lao te ne got balo eyniye ez hîvî dikim ji fêrê pê ve neçe mala me mê qebla lê diyariya wela bi serê te kî min navê xwedê şivêdî mêvan bî mala me mê qeblan bî im lê mêvaniya Biçûkên Memê Qeblan bi xwe bi kodî nav kolanê gundî lê geriyabiya. Bi serê xwe bê şîv û bê nivîn û bê balgî jî lê deynandiya. Vê cala û madê çiya mala Memê Qeblan axay ho yo. Weylo bêjim bo çiye ax ax deraba Memo Memo wela axa Weylo. tu xweşmêrî. Lê lê erebê gazî dike terê saro. Oxlo lo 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 lo. Ezîzo lo çelebiya panê ez nêçime mala Memê Qiblan. Lê diyariya min evê çi tiştê Memê Qiblan lo timamiya hemaya bombiya mereq eve çendê çend salan e da ez biçim bibînim ser û sebetê hêd Memê Qiblan ax axaya kav çikariye ax hey deraba Memo Memo wala tu xweşmêrî bigo Dey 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 Hey. Lê lê memê qeblanê gazî dike serê erebo. Oxlo lo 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 erebiya ka carekê bîne mam xulame va çişitya qonaxa sê şevan û sê roja te ji ber ava mezê. Tu dê biye mala Memê Qeplan Elê diyariya Memê Qeplan carekî û gava we gotiya lawê Ereb kire lê nemerdiya şitkê xwe bi siyarî dabî destê Memê Qeplan lê timamiya Memê Qeplan şitkê wî berdabî li erdî da lê wê şikandiya Her kerekî şitkê wî jî çorixekiya lawê Ereb disavête doqişkê xwe ji ber pişta xwe re lê derandiya gazî dike terê swar û îloy çelebiya çi heq û mirwetê Xwedê bîn te şitkê min şikand û lov timamiya karê xwe bike wevroke da tu nebêjî evî lawî li gel min kiriye elê bê bextiya wala bi navê Xwedê yan serê min e yan serê te ye ax axa wala timamiya ax hey deraba memo memo wala tu axa Wextê we got, Bijin Memê Qepilan berê Xedayif kuravî erebîya xelet e, yanî dê karê şerî kir dê şerî kir û Memê Qepilan nevêt ku zererê lê bike. Yanî micid e ser şerî. Îna ji dewara xwe peya bî, gazî kire lawê ereb, lawê ereb gotê çi dibêjî ya filan kes. Got were qelûna xwe heke sebîla xwe heke cigara xwe têke. Da bêhna xwe vekîn û ser reheta xwe bikîn. Paşê ez di dîsa rabim siyar bim tu jî dest bavêje doqişkê xwe. Tu paşê kesê destê te nekê tê hece ji te tê texsîr neke. Wextê we got, lawê ereb gotê ma çi min û te li gelekî maye ku heta ez li devekê rûnî nexwarî an ez û tu sohbetê li gelekî bikîn. Ji acizî ji tengavî ew li wê re herin û ji te xwarê Memê Qeplan li wê re herin û ji te xwarê. Memê Qeplan dest havêtê cigara xwe têkir û agir berdayê kîskê xwe têk wer pêça havête ber wî, ewî jî heke bi dilê wî heke ne bi dilê wî dest havêtê sebîla xwe têkir ez bên serî wî jî bi xwe agir dane ser ewê li wê re ewê li wê re. Îna Memê Qeplan berê xwe dayê gelekî êciz bî gelekî tengav bî gotê lawê ereb gotê çi dibêjî? Got êciz nebe mamo xulam. Gotê çawa ez êciz nebim? Çi heqê te li ser min bî? Min çi zerera te kirbî? Ev e sê şev û sê roj e pêxwas, serkol, ez ê ji ber ava mezin têm û ev şîtiya bi du batmanê şitî pişta xwe ve girêdayî ez çime mala camêrekî bi xwe bi diyarî û çi heqê te li ser min bî heta tu şitiyê min tu li erdê bidî tu şitiyê min bişkênî? Îna gotê Elîs, Ez bi xwe me Memê Qeplan. Êciz nebe. Wextê gotê ez im Memê Qeplan, Yê Ereb wesa şermij xwe kir, wesa ber xwe ve çû, şinîka rabî elel usûl silav kir, şinîka çû destê wî û destê wî girt û vehejand. Û paş û pêş hat li cihê edebê sekinî rûnişte xwe îna gotê ez binî el efû min efî ke. Gotê tu kurê min î tu birayê min î tu yê efî kirî. Bes tu min efî ke min tu êciz kirî min tu gelek tengav kirî. Şinîka dibêjin her du ka qafê tişikê xwe vêk êxistin heker nanek li gel heye û heker li gel ne ez binî serî ew qafê şitî û ew nan her du ka li wêrê xwarin. Îna Memê Qepilan gote lawê Ereb, gotê lawê Ereb gotê çi dibêjî? Gotê kanê ewî dizdaşê di ber xwe, ji ber xwe bike bi def min. Dê çi lê kî ez binî? Gotê tu bi def min min şolê pê hey. Bare kirê dizdaşê xwe ji ber xwe kir, havête ber Memê Qepilan. Memê Qepilan rabî cilkêt Memê Qepilan cilkêt fêris û pelewanan in, cilkêt egîdan in, hemî ew qumaşe yê gezawî ji dînarê û du dînara kêmtir nebin. Ji ber xwe kirin kirine ber lawê Ereb, heta zirî kum ziriyê xwe jî stoyê wî danan şîr û metalê xwe jî milê wî vekir. Pê wî girt li sekila wî ya xwe siyar kir, gotê di her re ez jî ebdê te me bi xwe firoşe tu rêka xwe de baş bazirganekî bi 40 mecîdiyeka tu şwêrê heta vêrê çend gav tu avêtîne tu ser çavên min û bavê me hatî. Ev e heqê diyariya te û gazinda jî neke, pa ev e sefer e û ser rêke û heke gotî karwana çû dîtir ji min pê çênabin. Maşallah. Bijit keyfa wî gelek xweş bî û li dewara wî siyar bî û Memê Qepilan ser kol û pê xwast, doqişkê wî kire di ber pişta xwe re û ez benî serî kete pêşiya ya wî û ya Allah. Lawê Ereb çica xwe nedîte li vî karî, ez benî serî ho berê xe dite xwe, ev vî libasê hoy berketî û van şîr û metala û van zirî kumziriya ser pişta vê sekila wî ê vê deştê û hosey wesiyayî û kerixî, keyfa wî hindî dinyayekê xweş bî. Lê lê wevro sibaya hayê Elo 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 sibeziya gavalekê me qeplayê Lovê çobiya Evî lawê Ereb evdê çi kiriye qonaxa sê şev û sê roja alo wa jotiya bi navê Xwedê xwînê din dest û pêd memê qeplan da alo wa vêtiya panê wevroke kerixî neşêt êy gava dî bavêt û û lok timamiya ji nîka ser milê xwe jî lê ziviriya dibêjit terê law û lo dibêjit çiye dibêjit mal xirabo ma dinya nemaye nêwî silametiya Lê te wez kuştim dê bi xwe firoşe baş bazirganekî ji van jî ax axa lav çilmecî ax hey deraba memo oy memo wela tu xweş mêrî lo bego ax Dijin wextê we gotê Înaş nîka hizira lawê Ereb hate serê wî, berê xwe dayê baş bazirganekî şwêve hat çû pêşeya baş bazirganî, êkî digotê Xwace Elî ez benî serî serokê baş bazirganî ye, îna temenek bo kir senî vekarekî sekinî. Gotê lawo bêje te çi divêt? Got baba ebdek min ê hey ez dê firoşim tu nakirî? Xeyra qeda lê ketî. Gotê belê walla. Çendê? Got bi xwe dê erzan dê firoşim. Çendê? Got bi 40 mecîdî. Dest avête binê berîka xwe, 40 mecîdî kirine destê lawê Ereb, gotê ev e bû. Ji nîka dibêjin lawê Ereb li wêrê xatira xwe ji wî xwast, ew çû ser rêka xwe û Memê Qepilan ez benî serî, bî xulamê Reşîd Begê yê Xwace Elî ez benî serî li gel xwe gel bazirganî çû. Vêca panê xulamê ji nîka bêt, ew bî xulamê xulamoka. Xelkî xulama Xwace Elî gotê navê te çi ye Ezîz? Got walla navê min Erebo ye. Erebo çawa? Got walla pa hema navê min ew e, biçûkayî hema da min digota min Erebo hema navê min Erebo ye. Ê. Ez benî panê sohbeta min pê gulê bû ya pê hatiye gotin, bêjin çar sala mal gel bazirganê Xwace Elî. Sala çarê rojekê baş bazirganê Xwace Elî ez benî serî ya dana ye di mêrgekê da nîvro ye yê haziriyê yê haziriya xwe dikit yê li ber hêştira yê çûye ber hêştira ez benî serî her kesek û senetê xwe yê şolê xwe dikit û xîveta Xwace Elî ya vedaye. Ser kaniyê ez benî serî em tinê li bin xîveta xwe. Ma hizir û gumanê xwe û texmînê xwe de kirin, tu meleheza yanî xwe kir ez benî serî ser qeziya evî lawê ereb. Îna gazî kirê ereb û gotê belê axa gotê ka kerem ke were nikimil vêrê min şolî bidayê. Birenê xwe dana bin çadirê, dest avêtê cigarek dayê, qawek bo tê kir kire lepê tû da. Gotê lawo gotê çi dibêjî? Got ez ê pisyarekê ji te kim got bêje. Got tu bi Xwedê kî û tu pêxemberê Xwedê kî bo min tu rast bêjî. Çi li te qewimiye û û çi bi serê te hatî? Got wela ez bêjî çi bi serê min hatiye. Bo çî ma te çi gulê bîye? Got min çi gulê bîye? Got e got Ezîz. Wella we billa we tilla ez dê sûnd xwim pêş te ve. Ku roja tu hey û heta vê gavê te xulemetê Ebedullahekî nekiriye ji xeyrî ya min zêdetirê. Ez berê xidmeta ve 4 sal e. Tu yê li gel vî bazirganî, li gel van xulabê dibê merîfet. Ne her rojekê dengê te li gel yekî hat. Ne te fesada êkî kir. Ne yekî gazinde kişte kiriye. Ne te qusîriye kir. Ne te bêedebiye kiriye. Ez berê xidmete, şikilê te şikilê maqûlane. Rûniştin û rabîna te ya mirovekî tu mirovekî mezin î miqedereka li te qewm tîş înatê tu yê girtî tu yê hatî yanî tu yê biye xulamê min. Vêca bêje mamo. Medem Xwedê rizqê te îna nik min û te nanê min xwar. Sê we'de û qerarê Xwedê ser vê rihê ketibit. Ez vê rihê di ber te de bidorînim vî malê hemî li te xerc bikim û ez mirada te hasil bikim. Wextê we got, Memê Qeplan tîq tîq pê kenî. Gotê Xwacê Elî gotê çi dibêjî? Got wela ez bi serê te kime û bi serê babê xwe kime. Heke tu pisyara min dikî û ya eslê min dikî, roja Xwedê xulqeta min kirî û heta vê gavê û ya babê min jî û ya bapîrê min jî me emrê xwe yê serf kirî di xulamî û şivanî û gavaniya xelkî de. Û navê min bi xwe jî çi nav li ser min îne hema dayika min biçûkayî digote min ereb û hema her navê min ereb bû. Îna gote qeydî nake. Dîsanekê jê bê hîvî bî, bêjin barê xwe bar kirin, ji wêrê hatin ez benî serî her wek ku bêne erdekî şibetiya serê geliyê Duhokê dana wê dirê. Îna dibêjin Xwace Elî spêdê gazî kire Memê Qeplan, gotê lawê Ereb gotê çi dibêjî? Gotê mamo here dewaran min çêke û tovdanka min bavêje ser piştê paşe zînka min û tu dê li gel min heyî em diçîne Duhokê hindek xilmet û îhtacê me yê bazirganî naqis in da em bikirîn û bînî. Bêjit ew û Memê Qepilan her du hatine bajêr riyez benî serî. Xwace Elî Rabî destekê cilkêt fêris û pelewana yêt egîda bo wî ker kirin yanî ew ku yêt çu beg û beklera ew li ber ne. Gazî kira delalî gote delal gotê çi dibêjî ya Xwace Elî. Panê hemî nas kir mirovekî melûm e. Got mij te divên tu bo min dewareka sekila wî peyda bikî ji evro heta sibahî. Bi hindî hebit. Bes tu nîşa min bide aqilê min jê bibirit û ez dê heqê te bi nîva dilê te dime te. Îna delalî gote Xwace Elî gotê ez benî. Xwedê duhî tu hatbaye mayînek sekila wî bî, mayîneka wesa bî bi kêr beg û beglere tat. Mirovekî îna bî vê dirê, bi zirî kumzirî ve, bi cilkê xudanî ve, bi kalî kulox hema îna bî yanî meydankê, bes Xwedê kesê qîmet pê neda û xudanî careka diya vegêrey biriye ve, her wek ku gundekî şibetiya şaxkî. Gotina Rabî bi çiyê bo min bînî, Kanê qedemiya te çend ez dime te? Got ez dibenî dibêjî tu bi 100 dînar e. Got 100 ave bo te 110. 10 bo te û 100 bo xudan. Bes aqilê min jê bibir. Bêje delal Rabî çû eynê wê mahînê bo kirî îna da destê Xwace Elî. Dest avêtê 110 dînarî tu kirine destê wî da. Xwace Elî Rabî senedek çêkir ez benî serî her wê gavkê û birenik katibê di mehkemê û hewaley hakimî kir ku yanî ev mirove bi şadeya hakimî û ya vê cemaetê bi mûcibî van şahida min malê xwe bi keyfa xwe bi riza xwe yanî bi aqilê xwe min hîbe û nezrî vî mirovî kir min çuk ne zêdehî nîne ne kur ne kiç ne bira ne pisman. Xweyî Xudanê min Xwedê ye û ev mirove ye, ev e kurê min e û ez babî wî me. Mal malê wî ye û malê min nîne. Min çi eleqe bi vî malî bene. El an vê gavê min bikite derê yanî çi heqê min serî ne mal malê wî. Nalek bi xêra xwe da min baş e. Ez derê xistim jî keyfa wî. Ê herê. Kerema Xwedê ye bira. Hakimî wan bol ser tewqîh kir û seneda wî çêkir û mêrkê seneda xwe kire binê berîka xwe de. Şinîka ramî çone hemamê, xwe hemam lemîş kir, han nene helaqê, ser û riyê xwe tiraşên Memê Qeplan wextê cinîkî ne ber xwe ez binî serî û alemê çav bi Memê Qeplan ketî. Ecêbî bû alemê çêbîn li bajêrê Duhokê gotî fêrisekî hosayî hatiye di bajêrê Duhokê de. Her du siyar bîn û qesana baş bazirganî kir. Wextê nêzîkî baş bazirganî bî xulama ho berê xe dayê ku eve lawê erebe yê horê kiriye. Gazî kire ê ku du gotê ku gelî zelama gotê çi dibêjî? Gotê hîn dibînin eve xulamê xulamoka ne holê kiriye. Jina wî şûya çoyî bit evroke yanî gel gava ew rûnişte xwarê em hemî pêk ve nebînê ka miaşê me bide me miaşê me bide me û em tiştê tu teslîm bikîn û herî kişi me rêka xwe bigî biçite mala xwe. Heba bila baş bazirganê wî pîviya wî vebit. Wextê we got, Xwace Elî û Memê Qepilan her du peya bîn, li bin çadira xwe rûniştine xwarê û dest avête paşa zînka xwe, gazî kire xulama, werine îhtaciyê xwe yê minaqisê xwe hilgirin. Îna dibêjin hemî xulam pêkve çûn gote ez benî. Em xulametiya te hende dikîn. Boçî? Got Xwedê ama aqilê me hind dibirit û em neşên vêca xulam me te bikîn û ka nêpirêne defterê ka miaşên me herî ji me çend li deftene miaşên me bide me û bi xatira te xulam bo te dimişene û şol jî bo me zehf e. Sûc sebeb gotê wella hema sûc sebebê me eve ye. Yanî eve hinde sala hindek ji me eve 20 sala nik te. Hindek eve 15 sala nik te. Hindek eve 10 sala nik te. Ev eyd û sersala hatin û çûn. Te rojekê pakîteka cigara nedayê kî ji me ku heman bêjin baba welayî ev e Xwace Elî ev e yanî eydane ye daye me. Û ev roke tu dibînî ev e xulamê xulamokan e. Ev e hemî çar sala yên nik te. Û ev e çi ye û ev e çi keşxe ye û ev e çi rutbe ye. Ewî çi bo te ser bi samota vekirîne, çi talan bo te înayîne, çi mêr bo te kuştîne. Gote Ezîz heqê we pindê nîne. Min malê xwe yê daye wî. Ew kurê min e, ez babî me. Ez xudanê xwe û hindê me, ez xudanê xwe û mesînkê xwe me û ebayê xwe. Xwedê hez bike di vê gavê dê min derê xizm û çi eleqe tu digel danî. Gaz benî ka tu heqê me bide me. Dest havêtê heqê wan, meaşê wan a hemiya danê, xulama xatira xwe ji Xwace Elî xwast û ez benî serî jina bazirganî derketin û çûne. Memê Qeplan. Mirovekî maqûl e, mirovekî tê gehiştiye li dewara xwe siyar bî û kete dîf xulama. Gehiştî li erdekî ez benî serî, gazî kirê gelî zalama, gotê çi dibêjî, got baba rawsin min du kelîmeyê tên dest bêjime we. Zalama li wêrê sekinî, got bira hûn dê bo çî çin? Got bi xwedê hema aqilê me ji vî Xwace Elî nabirit. Gotê lawê min, ev e senede werin bi xwe bixwînin. Mal malê min e. Xwace Elî ji malî xilas bî, bazirgan bî yê min. Çi heqê wî tê de nema. Vica ya birayê min. Min jî bi ceribînin. Heyvekê, du heyva, sê heyva berê xwe bidine min. Heger ez bo wey xirab bîm û hewe xirabiyekî ji min dît û keyfa we min nexweş bî, paşê hema dîsanekê çi qusîrî nîne, hemanekê her dîsa ve miaşê ew e û hîn ser çavên min hatin. Belê bira. Dest havêtê Dest havêtê ez benî serî Kurk û ebayet xwe havêne ser Paşe zînka xwe şidandin û qope sebîla xwe tê kir, Şinîka kela fêrisiyê lê da, hewayê wî bilind bî û qêr kire miqama ez benî serî ser halê xwe da ser birînê di kul da gotin û dibêjit ez benî serî hajot nivêjit nîvro îstewa dibêjit mêrgekê derketin ya Rebbil Alemîn dibêje eve mêrga cinetê ye. Gote hevalê xwe gotê gelî xulama gotê çi dibêjî gotê ser vê kaniyê danin eve xweş war e em dê vê nîvroyê çayekê li bi xwe li vêrê çêkîn firavîna xwe xwîn Fir ez benî serî bilanekê bêna dewarê me bêt paşê em dê bar kin. Bêjin li wêrê danan barê xwe kirine barxane danane serek dest avêtê firavîna xwe hazir kir yê çayê ça xwe çê kir ez benî serî berê xwe dayê sofiyek yê nav rez û baxekî de. Rexmêrgê. Gazî kirê Sofî gotê çi dibêjî? Gotê Sofî te çi fêqî heye yê firodnê? Got çi tiştê ji Xwedê tu daxwaz bikî yê hey. Te mişmişe divên, te sêv divên, te xox divên, çi hinar te divên, çi tiştê te divêt yê hey. Bêje dest tavête binê berîka xwe Memê Qepilan çar zêr kirine destê Sofî de gotî bom bayê çar zêr re fêqî bîn. Û mêrkî dest tavêtê salikêt enwaêt fêqî kêşane ber xulama. Xulama gote yê ku dil temaşekinê dahîm zanin ku mêr jê dinyayê dahîn û ne mêr jê dinyayê dahîn. Me berê xedê me vê gavê digot em dê çîn ji kerbê vî camêrî de. Ka eve 20 sala min li gel Xwace Elî. Rojekê ji destê tu çûne li ser derhemekê hema bi te îşekî tirî yanî bo me bikirit ku dan te ber me em bixwîn. Em ya got eşhedû bîllah. Eşhedû bîllah zelam e. Sofî mezûm kirenik xwe li bin çadira xwe. Firavîn da Sofî, firavîna xwe xwar û heta bî wextê barkirinê ku dê vêca barkin gotê dê vêca mamê Sofî ez ê pisyarekê ji te kim got bêje birayê min. Got ez î xişîm im. Min ev dire nedîtîne çu car ez li van rêka nehatîme û neçûyme. Ev rêke çine kîrê bo min ev setê di van rêka bêje. Gotê birayê min hindî ev rêke ye ev e rêka bajêrê Tilehfirê ye. Xwedê karwanî lê diçin. Şemerê di rêkê de hey. Hinde erda xirabî mirabiyê teyn hindek cî têne ve bi silametî çûnîne. Hindî ev rêka dî ev e rêka bajêrê Mîsilê ye. Terîqil am e. Mirina Xwedê têne, zêrê zer dane ser serê xwe û here piştrast tiştek nîne. Hindî ev kore rêka dî ye ya tu dibînî, ev e rêka Reşîd Begê Mêrga Derzî Daxê ye. Bi Rabbil Alemîn kesê li vê rêkê çû careke dî ew li vê rêkê neziviriye bir. Bêje tu bi keyfa dilê xwe yî, kî ji te divê tu li wê here. Wextê we got, bêje dilê Memê Qeplan qalibê wî da hindelê hat hindî hind keyfa wî xweş bî û hind keyf Sofî hat dest havête berîka xwe du zêr bexşîş kirine destê Sofî de got eve jî heqê bexşîş heqê axiftina te. Û deng li xulama kir gotê gelî xulama gotê belê got ba bên bara bar kin. Xulama dest havêtê bar bar kirin gotê ez benî bajona kîş rêkê got bajona rêka Reşîd Begê Mêrga derzî daxin. Xwace Elî hêşil erdî siyar nebî. Lê lê dibe sibaya hayê. Lo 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 sibezya. Gavanekê ve mê qebla lo we gotiye ax ta min lê lêva Xwace Elî lê wê girtiya bi navê Xwedê li erdê rînişt û lo nerabiya Xwace Elî sêdenga gazî dike tey xulamê min û lo we yemîna dê tu were bo xatira Xwedê dewrûya sîna li min bixwîne ax. Hey de raba memo oy memo welat xweş mêrî memo. Lê lê dibe sibeyayê lê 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 lo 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 lê sibezya gele gele kerbê vemê qebla lo wê vebiyem ewê çingu rabî serdarê piya careka dî peya bibî lê ji erdiya Çingilê Xwace Elî girt û lo hilandiya nav lihêfekê nê pêçabiya. Wevroke serbarê hêştirekê dana elê şidandiya bi navê Xwedê hêdî hêdî hajotiya. Ax hey derave memo oy memo ax welat xweşmêrî. Lê lê dibe gavanekê Lawa jotya Balê me mê qebla qêr kire şehrkê. Lê. Erebiya Panê Memê Qibla Alo wajotiya Xwace Elî çi kir û çi kiriya Hej vêrê heta wêra hêdî hêdî destê xwe te silhivê piçekê ser çavê xwe jî lê vilandiya ka bajêrê Reşîd Begê Mêrga Derzî daxî lê nederketiya Vê êvarê hajot heta nîva şevê lê bi eyniya bi navê Xwedê Memê Qeplanê li pêşaya baş bazirganî lê bi diristiya Berê xedayê di hedîqê Reşîd Begê Mêrga Derzîdaxê hedîqê cinetê ye. Rebbê alemê wevroke tawis û bilbilên navda û alowê xwendiya wê li bajêrê Reşîd Begê derketiye. Ax hey deraba Memoy Memo welat xweşmêrî bigoyo. Wela waxan el vikarî. Gotê gelî xulama gotê belê got danin. Xulama dana. Dirokê Hedîqê Reşîd Begê vekir. Hedîqê Reşîd Begê ew hedîqe ye ku yê ji dil û muhbet bi xwe û jinka xwe çêkirî. Rojekê kurê wî jî li gel naşte nav hedîqeyê de. Hedîqê av daye. Bêna yanî bêna qerefila ya çita esmanan. Dirokê hedîqey vekir û hêştir kar kirine nîveqa hedîqey. Hêştirê birsîne ji bin barî derketîne. Heçî gul û rihanê devê xwe tavêne ez benî serî ser kîlka milê xwe re tavêne rixê dî. Xulam kene dev termê Xwace Elî ez benî serî li wê dirê. Memê Qeplan serê dewara xwe kêşa, girkekî miqabilî wan bî ço serê girkî serê dewara xwe sikê wê li erdî quta û xurk û ebayê xwe avêne bin xwe û sebîla xwe tê kir û ez benî serî mal întîzarî spêdê. Beyana spêdê lê da û lê neda Reşîd Begê Mêrga Derzî Daxê hişyar bî ez benî serî heke bo dest nivêjî heker bo xilmeteka dî berê xe ditê çi berê xe te nîveka hedîqey Sibhan ji barê keremê hêştirê bi nav hedîqey ketîn ez benî serî hema yê gul û rihana ser kilkên milêt xwe re tavêjin. Agir ber bî dilê Reşîd Begê. Du xulamê teyn. Her du xulamê tu tireşin. Dewarê wan tireşin, texma wan tireşin. Gazî kire her du xulamê xwe gotê gelî xulama gotê çi dibêjî got ha ha. Li dewarê xwe siyar bin herin. Wê te hemî seyîd bin. Min divê di vê deqîqê de hîn serê hemiya bo min bibirin bînin dan neşûrê û malê wan li feqîr û feqera ta belav bikin. Bêjit her du xulam li dewarê xwe siyar bîn û Sing da mêrga derzî daxê hatin bo baş bazirganê Memê Qeplan. Bin girkî re hatin wextê çavê baş bazirganî ket, êkî gote êkî bira gote çiye got Xwedê wekîl eve malekî mezin e ticareteka mezin e. Çî gava Reşîd Beg vî malî bi hez kir, evî malî na te feqîr a. Xirekê dê vî malî misedire kir tu dê bi xwe hilgirin. Vêca heke tu goy xwe bidiye min, em dê van mirova şelînîn, hindeka jê kujîn, hindeka jî ya me bi saxî dê bîne nîç bijîne ez benî ev feqîr û feqera te bîn ço malin nikine bî, me ev mala yê înay ez benî serî ev mala li gel bî, ev êdî em bi xwe veşêrîn êvarî ez û tu dêyîn bi xwe vî malî bî. Memê Qeplan gul pê bî. Xulama gote ku du got berê xwe ne mirovê dibê esil, mirovê dibê xêr. Ewî bi xwe dewara xwe ya çêkirî we ço serê girke ev heqê Xwedê ev e xulamê te Reşîd Begê hatin ew di şwêrê hema ding û baz di dême hêl te li vêrê û ew dê xwe xilas kin. Lê lê gavanekê Memê Qeplayê lo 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 gul pê biya Gela gela kerbê Memê Qeplan lê wê vebiya axê êk bejnî xwe rabî lê ji erdiya bi navê Xwedê pê xwe havête rikêva seklawiyê lê sar biya heqê rêneka ji binê gewriya xwe jî lê berdabiya her du xulamê Reşîd Begê ser pê xwe jî lê neliviya ser halê her du ka da wê şor biya. Dest avête şîrî ji bo evrû keşkavlanî înê kêşandiya lingê êkî di binî ra lê wavêtiya pê vala kira pistiyê yê dî ber singê xwe ve enê kêşandiya ezmanê wî ji qoqilkê înê dirandiya yê pê qopê li pişta yê bê ezman lê bêm kiriya Godê her re bêje Reşîd Begê mêrga derzîdaxê kerê min jin û makêt babê wî bikêt bila bes telefa xelkî bikêt. Bila bi eynê xwe bêt yan serê min e yê yê ye yan serê wî ye ax hey de rabe Memo oy Memo. Wala tu xweşmêrî bigo axe axe Wela li halî. Herê bire herê. Lê lê gavanekê hayê. Lê ajotya her du xulamê Reşîd Begê paş dawê tatîne. Eldirokê qesra Reşîd Begê lê sekiniya Reşîd Begê servanî nê sekiniya bi bî xilxilayê bê ezma ano li erdiya weyla kerê min devê babê te gaye hoçiyem neqlekê ezmanê te jî lê vê şikestiya xwe ne melekê mewtê ye Ezraîlê rihê ye memê qebla ne bo min nazil biye evî erdiya û ezmanê te bi neqlekê yê şikandiya. Yê pê qob gazî kirê û axa anê bêjit çiye bêjit axa kirê min jin makêt babê te bigêt da tu were mihilgire bi bewêrê da ez bo te bêjê nêv duristiya 100 cara pê Qur'ana alo erebiya evro tu dê sed da xwî Îsraîlê rihê ye milekê mewtê ye muxla ciyê xêma binê berê ye memê qeplana bi xwe nazil biye elo wî erdiya Ezmanê vî camêrî wê ji qoqilkê ê wê biriya şîrekê ranê min day pê min jî ênê firandiya. Guher re bêje Reşîd Begê mêrga lezê daxê kerê min ji nima ket babê wî bigêt. Bila be selefa bisilmana bikir bila bi eynê xwe bêt yan serê min ya ax axa ya ya yan serê wî ya Heydera Memo. Serê geleke birî ye bila serê wî jî bête birî. Îna Xwace Elî gote xulamê xwe gotê gelî xulama gotê çi dibêjî gotê gelî xulama îşê me qetiya me çi me fer neman heta vê gavê dilê min î xweş bî min digot belku me bigirit Malê me ji me bistîne tema me ruh berdit bişte me babo hîn her ne malê xwe. Me dene vî bênamîsî ev e bi serê wan nîna. Her du xulamê tî holê kirine. Xwedê wekîl e. Ez zanim fe'lê Reşîd Begê mêrga derzî daxê. Mal û barê dara mal û teneka donê gazê dê evro bo me hazir kit ê tûnekê dê çêkî dê me kite nîvekê de dê me soj. Vêca babê min gerdena hewe aza. Mal malê Xwedê ye malê min e. Heçî kesekê şewe. Pêtûyê rê digirit û şêt bi xwe baz dit hindî we divêt bi xwe para bibin, malê min bibin û we xira we xêr bit herin. Xulama gotê hey min kîrî yû di qona dayika te vekiriyo haşa hazira. Ew roja yanî me pê heyn û em dişayn baz dîn. Cigarek ji destê te dernediket. Ev rokê heke gotî em ê di qel qeley de ma em dişnûka revîn em dişnûka baz dîn. Ma kêj me pê mayne ku pê pirevit. Hema eva pal de me dem tu dixema xwe û vî malî nebî ema ya me jî ruhe bila biçin. Wextê xulamê Reşîd Begê we got, bêjit Reşîd Begê gazî kire mitirbê xwe yê keyfê, dahol û zirnayê herbê lê dan, bêjit ez benî serî bajêrê Reşîd Begê heker 1000 siyar heke 2000 siyar, xwe pîremêrek jî ez benî serî bi gopalî may, gopalê xwe destê xwe girt û li meydana herbê sekinî. Gotê axa emir ke, kam bo te dinyayê xirab ke yan ava ke. Gotê gelî lawa, siyar û peya, pîremêr û law, kes nemînin. Sîngê xwe bidine wî bazirganê he. Bi hêştir ve, bi dewar ve kesekê nekujin. Hema bi saxî bigirin bo min bînine vêrê mal bo hewe û serê toan bo min. We'dê Xwedê ser riha min ketibin mal û barê dara mal û taneka donê gazî ev rokê ez panda dikim û ez ê tînê ser pişta wan Ew tirr in bira. Wextê wî mexlûqatî sing da mêrga derzî daxê, Xwace Elî hê dika serê li hêfê ho ser çavê xwe bilind kir û berê xwe da ev mexlûqata hat. Her destekî xwe havêt erdekî her piyê xwe havêt erdekî. Hema nefesa wî hat û çû xelkî zanî ruha tê mayî. Ew jî bi lemzê. Memê qepilan ez benî serî kela fêrisiyê lê da, bişk û rîş nîka hate ser kamilana hînê yanî ez benî serî di germiya xwe da, dest havêtê teng û bala tengê sekilawiyê şidandin, zirî kumziriyê di xwe da hengavtin, bala kîre şîrê kermanî ji kavilanî kêşa derê pê xwe avête rikêbê û jor da di girkî da şorbî di pila xwe da bin goyê xwe qêr kire miqama. Lê lê dibe tevra sibaya hayê. Lo siba ziyawa gava memê qeblan jûr da wê digirkî da lê wê hatiye em navê Xwedê li pêşaya Esakirê Reşîd Begê lê derketiye. Ewî qêrê ne ku nalê ne kê rahêla biya. Ev Esakirê hinde giran ser pê xwe sekinî lê bi timamî el her çar kinara elê lê dabiya. Herbeka ser serê van xorta ev kar kiriya. Bi navê Xwedê heta bangê nîvroyê lê bi timamiya sedê nav destê sada da lê peqandiya. Yê kuştî hate kuştê nê bi timamiya. Yê birîndar nale nalê tîne ez ji erdiya hekê wê qsîr kir û teslîmî xulama alê wê kiriya. Bi navê Xwedê ji nîvro pê ve berê xedayê siwarekî pê ve di meydana wî da elo nemabiya. Geşte vî siwarî dibêjit o siwar û lo dibêjit çi ez bêjin siwaro neheqî Xwedê ya ez te bikujî êm lê bi timamiya. Here bêje Reşîd Begê mêrga derzê daxe kerê min jin û makêt babê wî bigêt bila be selefa feqîran û feqera ta bikêt bila bi eynê xwe bêt. Xwedê 20 salê dî bin ez ê rînme vî erdî yam serê min e ax axa ya yam serê wî ye. Xwace rabe ser xwe bira. Hayde rabe memo oy memo wala axa ya wela tu xweş mêrî. Wextê welê kir, xulam zivirîne Reşîd Begê. Gotê lawo xêr e, gotê Xwedê xêrane te te îşellah. Çi ye, çi qewimiye? Gotê çi qewimiye? Gotê guma dê çi dî qewimit. Hindî mexlûqatê te dîtî. Wellahî ez xwe diheskim, ez zanim çi min neketiye. Ew jî bi Xwedê min xwe nexistiye ber singê şerîmanê rastî çêtir e. Ev ê dîtir bi Xwedê hindî têxisî, ew ê têxisî dikirîn yê dibirîn. Yê birîndar jî nal nalê tanin yê li erdî û yê dikuştî jî dikuştîn. Cevêja nabêjim Allahûme bê curetekê dîtirê şibetiya min xwe veşartibit bin piyanekî re nedîtibit. Û bi Xwedê ya sûd xwarî. Ya gotî 20 kite sali dîtir bit. Ez ji vî erdî narabim û ez çi rexa ve naçim. Hîn gelçim am serê min am serê Reşîd Begî. Vêca bila bes selefa xelkî bikêt û bes feqîr û feqerata bi destê min bite kuştinê bila bi eynê xwe bit. Wextê we got, 45 pişte Reşîd Begî hatibû bi hezar Qur'an e, bi hezar mishefa. He bit nebit, ev mirove yanî hema xisûsen ji mala xwe yê bo min hatî. Ev e neqama yanî tu bêjî ku mirovekî hema rêka wî divêrê tişqiliye û yanî evî şerî dike. Gola we neketibû min nabêjî ka carekê nîşan û saloq danê tu wî mirovî çawa nê. Got ez benî ez bo te çi bêjim. Xwedê hema ez qelemê min bid, ez bo te bêjim tu binivîsî, ez nizanim bo te ev satê tu hildim. Feqet bi gotinê di xelkê dibêjit û yê di behs pê kirî hema dê sed sûda xwe dê bêjî vê Quranê memê qeplanê bi xwe hema. Jina dibêjit Reşîd Bek ma zirêt xwe kirin, gazî kire jinka xwe xwe were. Gotî çi? Got tekbîrekê li min bike îşê min qedî. Yê çi tekbîr te bike? Ew kesê li qedayê bigere dê belayê kevin. Çend malê xelkî te xwariye, te çend tehda li feqîra kiriye, ev e jî Rebbil Alemîn, ev e jî miqabilî wê li ser te miselat kiriye. Rast. Got filan kes çû nîne, Reşîd Begê gotê, Ez ê ram çima di kadîna kayê ve xwe veşêrim, tu jî ser xwe sol her rîsî kim. Hema bila bête di bajêrî de qewî 40 heştir li gel wî an 100 heştir li gel wî bila bi xwe barê 100 heştira malê min bar kit ez benî serî malê telefet jî hinde hindî kirî. Jina wî gotê me bi xwe liye kire ser serê te aqilê te. A tu xudanê xwe vî aqilî lewma halê te ev e yê. Baş e ma hate hate di bajêrî de. Ma ew dewar dê dibirsî bin. Nê dê çi ne tu ka dînê ve dê alifî dine wan dewara. Nê her tu dîtî. Ma tu dê xilas bî? Got walla ez jî weyî. Wa vêca çi bikim? Got rebe qesta malay bike here nik malay li mizgeftê. Her gopa dilê malay ji min xweş e. Min gelek xilmetê di baş kir bo malay kirîn ku da mala rêka nîşan min. Reşîd Beg mecbûr bî qest kirenekî malay selam aleyk aleykum esselam. Seyda gotê çi bije axwe. Gotê Seyda min xwe avête eva mala Xwedê ye. Min xwe havête yanî vê malê tu tekbîrekê li halê min bike hal û mecerat eve yo manê tiha jî heye. Gotê ça çi tekbîr te bikim mama. Dest bavê me sîlehê xwe derbêxim. Dest bavê me cêş û esakirê xwe bo te derbêxim. Gazîkî me eşîrete xwe bo te bînim. Ya min eve ye mamo Quran hew çûrî tirê me. Heke te rabî ez girvindikê golika xwe ser soyê wê de bînim dime ser soyê te û dê Qur'ana xwe dime ber singê xwe û dê te bim havê me ber pê tû. Tu qebîl kirî ev e ye, tu qebîl nekirî wela tiştekî dişî min nayê. Got a ez binî hema bila ew jî bin. Hema bila ew jî bin. Kerbêt malay jî melî me jê vebîne, malay jê bi înat e ku çunkî hin tehda li xelkê kirî û hin zulma kirî. Mala jî ji kerba de rabî girvindikê golika xwe da ser soyê wî, Qur'ana xwe da ber singê xwe û ez benî serî Reşîd Beg ser çala xwe haşa hazir bir havête ber pêd mahîna Memê Qepilan. Ho çavên mahî yanî Memê Qepilan vêketin û berê xedayê ku mala hat û şaşkawiya serî Qur'ana li ber singê wî êk bejnê xwe pêş ve rabî, serê xwe dana ser milê xwe, xwe gelekî şikand ji ber Qur'anê, gotê tu şwêrê heta vêrê tu ser çavên min û bavê min hatî. Ê Seyîda gotê belê got eve çi kes e te holê kiriye? Gotê wellahî eve Reşîd Begê min Bedir Zîdaxî. Eve Reşîd Beg gotê erê wella be got barî kem. Wellahî heyf û 300 mixabin belê bila rabin. Wî kurê min kuştibin. Wî babê min kuştibin. Ewî mala min talan kirbin. Meden ku Qur'an gel xwe îna û tu li gel xwe înay, min da bi xatira vê vê Qur'anê ku ya daye pêşe ya xwe li gel xwe înay. Belê heyf û 300 mixabin Ew xudanê vê tehdayê, xudanê vê zulmê, xudanê vê xurtiya ku li van feqîr û feqerata kirî evro ke hema min nedît du saeta bête meydana min hema ez mêraniya wî bibînim ka carekê ka çi mêranî nikî wî heye. Gote eman û dexîl, ez dexîlê te me. Got rabe, min tu efî kirî. Wextê we got, guhêt Xwace Elî ket ez binî serî, wekî mûyekê tu ji masê bikêşî hema çik wekî mamê Yûsif rabî ser pê xwe sekinî ez binî serî. Gote hey ez xulam û min digote we mamo tiştekê nikviyaya we yarî min dikir we digot tu dînî te malê xwe dayî. Gote yala gelî lawa gotê belê. Got deng barê xwe bar kir. Xulama dest havêtê barê xwe bar kirin. Xwace Elî wekî yanî dî pişkê ez benî serî ser gum tirî. Simbêl badan hema gopalê xwe destê xwe girt û kete pêşa ya Memê Qeplan. Memê Qeplan û Xwace Elî û Mala û Reşîd Beg ez benî serî ketine pêşa ya xulama qurhûçûn dana nat qesra Reşîd Begê de. Sê şev û sê roja rûniştine di bajêrê de. Memê Qeplan gazî kire xulamê xwe gotê gelî xulama gotê belê. Gotê gelî xulama. Izne bo we herine nav bajêrî. Her îşkê ji we 100 zêr bivîn, yê 200 zêr bivîn. Ka çend pare hewe divîn? Werin bi xweşmûn wergirin, herin bo eyalê xwe, bo mala xwe, nivîn bid, aman bid, libas bid, çî tiştê hewe divêt bikirin. Feqet wellahî we bîllehî we tillehî ez bi we sûn didixwim. Hûn tehdayê lêkî bikin. Hûn peyaleka ava êkî bi tehda jê bistînin hûn bixwin an hûn tehrûzî êkî bibin an bê namûsiyeken xilmeteka bêxêr, ez ê serê we ser qalbê we firînim. Werin hewe çi divêt eve pare bo hewe herin bi xwe bikirin pare. Aferin. Bêjit ez benî serî xulam ber bîne nav bajêrî. Her êkî bo mala xwe ez benî serî çi viyay hindeka bayê 200 dînara kirî hemî memê qeplanê têre Reşîd Begê danî. Bêjit ya bira roja çarê şinîka Reşîd Begê mêrga derzîdaxê xwe havête destê Memê Qeplan got ez ketime ser bextê te Xwedê tu bes bû min bêjî ka tu çi kes î. Wellahî gotê bi serê te Memê Qeplanî. Meeyan gotê meeyan got ev xwe nekire ser serê min û bavê min. Ma bo çi roja ewilî te hema kaxezekî ne tinar te got baba ba ez filan kes im. Ma çi hewcey vê telafetê bî û çi hewcey vê zehmetê bî û çi hewcey vê vê ewê bî. Got fayde naket. Ez nehatim ye bo malî ana sad bîm ez xusûsen bo riha te hatibîm. Belê pa tu nehatî. Gotê vêca emir ke ka tu çi daxwaz li min dikî ez ê li ber emrê te yê rastiyayê me. Gotê min ji te divên 40 barê di zirîetî, ji para, ji amana, ji nivîna ji kulî tiştekî. Bi 40 hêsira ve bi 40 xulama ve. Û ev jî bi şertî ku xerc û xeracê min e ser te xwî ke her sal payîzê gava got ev roke serê kanûnê ye min divêt li ber derokê qesra min hazir be. Gotê ser serê xwe. Got ev jî babê min e Xwace Elî. Yani çend cara bêt û biçit memleketê te re mirîşkeka wî biçit Xwedê li nik te miheqeq bit ku bi sed mêrê te yê. Got ser çavên me dem babê te ye û babê min e. Hîna Xwace Elî çî rû berda girî. Gotî tu biçit girî? Got çawa ez negirîm kurê min. Tu ev şêre, tu ev ev pilinge û heft sala ez ke ve gotê ve sala heftê ye tu yê xulametiya min kirî û ez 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 nûka ez ê tirsim pişta min şikest. Ê gotê mal mîrat axirî tu babê min î ez kurê te me. Min xulametiya bi xwe kirî. Got babo bi xwe 40 barê min jî bibe. Gotê na na barê te bo te pîroz bin û malê te bo te pîroz bin. Û deftera wî na derê got hinde parê te jî min ê mesref kirin got te Reşîd Begê bîne bidê. Ew jî înan dane Xwace Elî. Şinîka xatira xwe ji wan xwest ez benî serî zivirîne ser malê de. Eva sala heftê ye şinîka zivirî hat dê tema. Çîrok e, miqam xilas, gehişte her wek ku bête serê çemên Mihema mala wî li vê dirê bit. Hizrêt xwe kirin got ya Rebbil Alemînî Alemî. Panê mal ew mala ya ez jê hatî. Wellahî şerm e bo min ez van xulama û yê biyanî ez bibime tu wan mal û hala da bibînin û û û û û vê ew ê bibînin dê hetkê min çi. Hema ya eslehe û ev şeve ve mîn ne li vêrê ev çime mal bo ez benî serî kar û barê wan bikim hinde nivîna ji vêrê vehewînim hindek ewî ji vêrê bînim heta ku hema hetkê min neçe. Xulam hêlane li wêrê Memê Qepilan hate mal derokî quta jinka wî hat dergeh bo vekir. Ho berê xwe ku eva Memê Qepilan e çone ser stoyê tek ez benî serî keyfê wê wan gelek pêk hat û bi ser ketine ser banî biçûkê xwe mêşiyar kirin çone ser stoyê têk û dû. Gote jinka xwe ka deyka min? Got wala li deyka te ew e roja tu çoyî heta vê gavê ya kore bî ji hindî yî digirî tu bi serê xwe dida dit çend û çavê xwe ya kore bî. Êca bi şev û roj qîrêna wê ye û nalêna wê ye û birîxêna wê ye ez benî serî li van kolana. Ne ew nivin ne tê li kes binivin. Xwedê hema eve saetek tê heye tê nîne ya nivisî. Got ha ha deyka min şerkê da bê das bibînî. Gotê ez bextê te Xwedê da vê tehdayê li feqîrê neke. Hema bin ve heta 20 xeberekî dî ha ha bi Xwedê rabin. Ya bira eger Xwedê jî temam kir çi ji destê kesekê nayê aqil hemî berzet bin. Ew jinka xwe jî destê xwe ser sotekî de tavêjin, xirpit xew çin ser textê xwe. Û bîkî bi xwe nahesiyet ku ji xesî her şev wela ya kore ye jî bi leba qutkê şeş ca heft ca bi şevê çi di cêwî seht kir. Ser banî dikevit, ho destê xwe li cêwî digêrit, destê deyika Memê Qepilan bi simbêlê tû dikevit, berê xetî ku eve zelamekî li ber bîka wî. Hêdîka derecê de tête xwarê diçite tebeqa binî, sindoqa wî vedikit vala dikite xencera wî sindoqê tên te derê û xencerê dan te ser kaçka dilê wî û jor de xwe bi ser de digirt. Heta serê xencerê hende di depê textê derket. Bîkê kire qêrî û kurî kire qêrî çi ye çi qewmiye? Gotê hey mala te bi reşê te kurê xwe kuşt. Wextê gotê te kurê xwe kuşt êdî da şinîka koreyê û dî jî bî. Vêje nê malê eve miqamê wî ye. Heta vê gavê jî her pê dibêjin hoy hoy Memo, Mem Ebasî, Ebasî, dayî Korebî, ne Niyasî û vê gavê heta vê gavê welhasil eve yew dê tu jî bigire û rehma li dayî bavê te gudar e. Rehma li dayî bavê te.